Bikim serê kranên we. Ax warê me warê me warê kal û bavê me Ax warê me warê me şirîn e ber dilê me. Belê gelî temaşevanê hêja em vê dewletê de gele herêma em hazir bûn. Aliyê Wêranşeherê, aliyê Midyadê, Mêrdînê, Batmanê, Deşta Bişêriyê, Diyarbekirê, şehrê Wanê, sa jî herêma Wanê, aliyê gundê Êla Ziquriya, gundê Êla Cangîr Axa. Em wir derbas bûn aliyê Ebexê warê Kok Axa. Esa jî em ew jî bêjin aliyê Wêran şeherê em mêvanê mala rukna mala Dewrêşê Evdî bûn. Bernameyê xwe de we temaşe kir gelî temaşevana. Vê gavê em ji Ebexê hatin ber bi Bazîdê gundek rastî me hat bi navê Zorava. Û ev camêr bi nelî wî gundiye birê min kerem ke xwe bide naskirinê çiyayê Girîdaxê jî ha bedew piş me kifşe eyanê bira şikilke bira temaşevan jî temaşe kin kerem ke birê min xwe bide naskirinê. Ez Hikmet ji vî gundî me ew gunda Zorava, Zorava herdu. Zorava dîsa heye ne Serhedê de? Belê Zorava heye, Zorava jî werê tekî Girîdaxê ye, di Zorava hene. Ava Zorava herdu e. Tabî Zorava ku dijî heye ew jî ya werê Girîdaxê, Zorava Kir jê re dêjin. Alî Wanê ti ne gundê Zorava? Nizam bi heta niha qet tiştekî Gundê Zorava gelek nas e. Heye gundê Zorê. Alî Îdirê dikeve ne? Na aliyê qapî dikeve. Serê qapî ye. Gundê Zorê li qeza Îdirê dikeve. Belê. Na ya. Ev gund niha du pa kurmanc dijîn. Tema hemû kurmanc e. Hema sed selef jî kurmanc in. Belê. Ayne. Hûn razî ne ji jiyana xwe vira? Belê. Ez dibînim heywan xweyî kirinê de hûn mijûl in. Ayne. Îşe çeteyê dikin. Çi çî rojmişto. Aha. Ev çayê pêşiya me çi çi ye? Ew jî tendûrek e. Çayê tendûrek e. Em gava dinê nav re derbas bûn a belekiya. Belê. Wele gundekî gelekî xweş e, gundekî kevnar e. Ez du derba vî gundî hazir bime, derbas bime nav vî gundî de. Belê. Bernama me warê kal û bava ye. Ev der warê kal û bava ye. Ez gumana vî gundî de jî belkî êzdî mabin. Çimkû gelekî nas e gundê Zorava. Rast e. Ma jî tabî eskî de maye em yanî çawan em pek nizanin tabî mesela yê berê zanin tabî maye îla kî yanî. Vira heta Bazîdê çend kîlometre? Wele 30 kîlo 35 kîlometre sêks e. Ev qeza vê vî gundî qezayê kîjan e? Bariyekî barî Dobestê. Qezayê Dobestê. Herêma Bazîdê qeza Giyadînê ya na? Agriye. Agriye. Ha qezayê Agriye gelî temaşewana. Xwedê siheta te re be birim gelek razî ne. Hûn temaşe hûn Laliş TV temaşe dikin? Erê min ser çava hatine ser sera hatine. Warê kal û bava. Warê kal û bava. Gotinê te heye ku temaşevan temaşe bikin? Min ser çava hatine. Xwedê çavê te xwe kî. Xwedê ji we razî be. Malê ava birê min. Xwedê ji te jî razî be. Xwedê oxira te re be. Roja te xêr apo. Ya te jî ser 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 çav. Çanê silametî. Rama Xwedê bavê te. Te çend baş. Xwedê sihetê be te. Zev razî me berrema Xwedê. Pak baş. Apo ez xwe xwe ji Rûsyayê hatime Êzdî me. Belê. Em ji Serhedê ji Wanê gundê Seydî Begê 100 sal ber em derbasî Ermenistanê bûne. Belê. Ez em hatim ekan warê kal û bava şikleke şikil ke ser Laliş TV bira milet temaşe ke. Gelî temaşeana vê gavê em Bazîdê ne. Erê. A piş me çiyayê Girî Daxê ye, çiyayê Araratê divê. Apo xwe bide naskirinê navê te? Navê Mihemed Salih, Heqê Qerer Bidaxê Boyîzî. Van dera gund gelek in. Navê gundê Êzdiya ku berê Êzdî wan gunda de mane kerema xwe. Azep e. Qereblax e. Şemso e. Gultepe e. Qeşik e, Qerece e, Qurqapan e, Ortilî e, Bizirxane ye, Cîl e, Çöplî e, Cîqo e, efendim xwe Dûmo e, birê xwe re bêjim. Ew navê gundê Êzdiyan e. Erê, Şesk e, Şesik e, Kaniya Resûla xwe ye, yanî Korim e, Misûn e, ev gundê Êzdiyan e. Gund giş gundê Êzdiyan. Gundê Êzdiyan e. Ondan sonra Viyolî. Viyolî Kele Reşke, Kele Sorke, Ortakende, Qerekende, ev gundê Êzdiyan e. Viyolî, Girjî Bilaxe, Sibhan e. Ondan sonra Zîndo e. Birê xwe re bêjim Kûtîz e. Birê xwe re bêjim Meşar e. Tewla Hêşî ye, Tewla Jêr e. Birê xwe re bêjim. Eva vî milî alî îda çi ber bi Sînekê ne? Helê ber Sînekê min ser got. Navê wan gundê Sînekê çi ye? Du tax heye? Du tax heye, Misûn heye, Korim heye, birê xwe re bêjim Gurcî Bilaxeke, Xalîc heye, Gulîc heye, ondan sonra Gundê Reso? Bizirxan heye, Gundê Reso jî heye. Heye. Lê Gundê Reso heye. Birê xwe Tendurek. Tendurek yolî ye. Tendurek yolî wanê. Yasî Bilax? Yasî Bilax, Gurcî Bilax e. Yalî. Yolî ye. Tabi gundê Ortilî jî heye. Lê Ortilî jî heye. Ber xwe berek ber Gildaxê. Avre. Lê. Ji vira dûr e em herin? Na, nêzîk e. Ka Xwedê saeta te re be. Eva dikan apo ye gelî temaşevana. Apo ber dikanê yanê me apo dem bê biçana. Eva eva dikana me. Ava leykim dem got. Bira selam. Bira bereket be. Çitkî bira selametî be seva şa xerçkî qazanç. Teşekkür ederim. Ava leykim dem. Alî Îdirê navê gunda. Ez Îdirê nizanim ne beled. Apo bira hemlî bazî dê de çi milet dijîn? Hemlî kurmanc in? Li kurmanc e. Tirk vir de tune. Tirk tune sadece kurmanc e. Gelo çi qas e hejmara benda vira çi qas e? Benda vira herhalde yanî. Milyonek e? Zêde. Zêde? Zêde. Apo de qet çi seva êzdiya mezinê we çi gilî kirine behsa êzdiya kirine? Wellehî kim tiştekî em bêjin na mesela bê şima zanîn zemanekê va dere dest Dest êzdiyo zewye me dide ku erê. Xêlek şa min te re vegim baş xerib ye. Zanî. Zanî. Zemanekê va dest êzdiyo dewye. Eva de memleket êzdiyo ne. Ermenî ji vir hebûne. Ermenî ji vir hebûye. Êzdî heye, Ermenî heye. Birinci Dünya Savaşê de giş Em çûn. Em çûne. Ata bavekî çûne. Eva dere ketiye deste. Em neçûn, me verê kir. Me verê kir. Eva ketiye deste yeke. Eva dere ketiye deste mesela Tirkiya. Senî ne? Nikeve dest Tirkiya. Yani ku Ermenî wanê heye. Ew kî heye bêje birê xwe re bêje Mardîn heye. Urfayê heye. Heta niha jî hene. Wir jî wêran şeherê bûn heta niha jî gundê Êzdiya wira hene. Li gundê Êzdiya hene. Alê Batmanê, Deşta Bişêriyê, Mêrdînê. Hene. Êzdî bol e, Êzdî bol e. Êzdî zaf e. Îro niha memleketê Tirkiyê xweş e yoksa memleketê Ermenistanê? Wele ez dibînim warê Kal Bava ye. Gelek xweş e ev der. Ermenistan jî xweş e. Belê lê eva cî warê kal bava me ji zarê kal bavê xwe bîste navê van gunda kîjan te dayîş ka gelek gund me bîstibû. Lê me got em bêne warê kal û bava apo barkî mişteriyê te hatin. Gelek gelek razî ne apo hatin. Ayhan kerem ke. Hele were mişteriyê apo hatin apo îş çû. Ê ka dikana apo em temaşe kin. Apo pêbarê me pêbarê xêrê be. Rahma Xwedê miriyê te. Bela bazareke xêrê bê ser te. Wala inşallah Xwedê. Mişteriyê te hatin me jî qêmîşa te nekir. İnşallah lingê xêr be. Xêr xêr selametî hatine. Xwedê saetê be te zav razî ne. Wala de hemo. Şeme ho. Xwedê çikira qismet. Helo nesîb qismet. Herê Xwedê saeta te re be. Zav razî ne maleva hezar carî maleva. Gelê temaşevanê hêja vê gavê em li Bazîdê ne berkela Îshak Paşa û vira jî yanî tiştê kevnar difiroşin. Em nêzîkî wî camêrê bin roja te xêr. Roja te ji xêr kekê. Navê te xêr. Navê Memed e. Memed. Li ser çava re hatî. Li çavê te xweyî kir. Navîne ev heşan ev çi kevir in? Evana kevirê berê mezinê me jê ez got kevirê piştê ga. Ji evana dönema pêşiya Hezretî Îsa Urartiya Roma kirine serê oqa mizraqa pê nîçîr kirine hev xistine pê emeliyet kirine em wana difiroşin. Tûj e gelek tûj e. Erê tûj e lê. Ya min gava diveka kevirê ku ezmana jor da dikeve. Na na ewa ne ew e. Ewa kevirê optisyen jê re dêjin. Volkanîk e. Ewana atê Ararat Fatamîş bîye tev lavê êgir hatine wî. Ava kevrana berê pirîkê me dikirine tev avê digot law wanê ava wana bixwin bira cigarê we temîz in. Em jî pê dikeniyan. Digot law îja mezinê we de mane, bav kalê we de mane. Ewanan jî ew in. Ew karbar in çi ne? Ewana tizbiye eynê wî kevrî ne ya optisyen in. Ewa jî ya heqîq in. Erê. Ewa jî ew tizbî ne. Ewana jî tizbiyê dinê ne. Ewana jî maketê gemiya nû in. Ewa ewa maketa gemiya nû. Erê. Nû da? Erê nû gemisî. Nû. Ha ewa jî ya Îsa Paşa Sarayê. Ewa û dest ku em berin. Erê ew ê em berin. Ewana jî yê girî daxê xwar küresî jê re dêjin. Yê berfê pê ho dikin ew in. Ha ewana jî koliyê destan in. Mişterî we hene zû zû distînin? Mişterî tênî. Erê. Erê qurû Ev der çi cî ye? Fira saeta xwe me re şiro vekin. Eva payîza jorîn e. Ew ku pişt me va tê kifşê. Eva kela ûra çiya ye. Ew hanê qebra Ehmedê Xanî ye. Ew wê de tê kifşê. Erê qebra wî ye ew. Eva jî Bayez Camîsî jê re dêjin. Ew jî ev e. Erê. 1000 2000 sal berê ewl hatiye çêkirinê. Eva Urartu zaf kevn beriya Hezretî Îsa. Eva 6000 sal 9000 sal berê hatiye çêkirinê. Erê. Ew jî Ehmedê Xanê. Eva Yavuz Sultan Selîm axte tê çal didan seferiyê ji bo eka duyaxin kilîseyê xera dike desa kilîseyê tîne evê camiyê çêdike mizgîn ek mizgîndahek çêdike ji ora niha Şafî Camîsî olarak miletê me zane. Hî çiya re çi dibêjin ku pala Ew çiya palê pênc parmak dağlarî tirkî jê re dibêjin pênc pêçî. Pênc pêçî. Aja kela me jî 7000 kilometre 7600 kilometre üzerî 360 odeya he dehe avluyeya hene abiyê xwe raha bêjim mêzekim mesela eva Behrûl Paşa çêkiriye ji 40 diroxlarî axte hatiye vira seferê axte belîka 40 diroxlarî da sa temsîlgeha Doğu Anadoluyê ji sa Osmanliyê Sa keleka ha da çêkir Top Kapî Sarayê şundatir keleka ha mezin Doğuyê de temsîl dike. Caxte ava kela çê dike fîtne fesad dixine nev milet ja dêjin kê eva qarşî Top Kapî Sarayê qarşî Osmanliyê paşa ek dikin kotî dikin ji ona girê eka padîşah re dêjin kê Îsa Paşa te re aha qarşî te kelek Doğuyê de çêkiriye te re serî radike. Ja tînin poşa paşayê me Îsa Paşayê cezalandirmiş kirin. Rîvayetek wisa dê. Ja rîvayetê jî niha merzelê ya hê axûbeta ya belî nîne. Ha. Ev ku kîjan salê ev hatiye çêkirinê? 1685. 1685. Tam nehêt neh sala eka çêkirine ya nîska 120 îşçî Suryanî Osmanî ve. Sal kişandiye heta çêkirine? Not neh sal. Pê çi çêkirine? Ji pê kevrê vira bazal taşî jê re dêjin. Kevrê girî da. Heriya Asil ekaya hêk eka eka spîka hêkê şîrê yek jî virada ek dije Xorasan xarcî dêjin. Ev jî xulîka ek e tevî hev dikin ji niha evla niha 2022 da ey çîmentoyê sed qatî daha ektir e mehkemtir e. Ja başka Sûriyê ve eka ve kerem me re. Kerem ke. İki gün itiraz hakkı vardı, üçüncü gün yeni liste yayınlandı. Vira ev xanmanana ku navê gavê jêrê hene tê de dijîn. Tê de dijîn. Devlet lê derkeve ew jî dernakeve. Ewna dernakeve. Yê pereyê yatırmış kin dozerê bire bine hişin sî talonî eva dera yasax e. Ha. Eva dera gi bayî da jorî berê heye. Erê. Eva xanmanan gel. A baxçe keşîş han ya. Baxçe A keşîş. baxça jî yê xwe yê anî jê kir dareyê. A dare mezin yê kevne. Wira çima gotine baxçe keşîş? Yê Ermeniyan yê her dêr yê Ermeniyan yê her hal. Devletên Çoy elegez li min dûr Elegez li Erê çoy elegez tê kifş. Avra jî anî ceza lê birîn tekrar dar lê dan çikandinî. Pişt vî çiyayê gelî temaşevana çiyayê Girî Daxê ye û çiyayê Elegezê dûr ve kifş dike. Eva deşta Bazîdê ye. Şeherê Bazîdê tê kişê. Rast e. Ewa ew ciyê korkê min lê birin awa cîhanî berf lê neboriye. Teyî qerebla xwe bax tênê kifşê. Navê çiyayê çi ye? Ewa çiyayê Çingil e. A fêzayê va qer he gundê qerê jê re dêjin. Pîrka min digot em rew nezar û ne Êrmenî hatiye vira firla bavê min biriye. Îca digiriya digot law belkî nekuştibin digot hera binêrin belkî. Navê çi bûye? Navê Çawûş, Çawûşe Boke. Çawûşê Boke. Her ku pê vê bernama me hûn bibîne jî xerîbê. Erê wele şans de lê girt girt. De bêje behsa xerîba bike navê yan çi bûye çi malê bûne. Pîrka min digot em rew ne gunde me qerî ye Celalî ne. Digot bave min du hevalê wî bo girtine, nave bavê wî Çawûş e, Çawûş e Boke jê re dêjin. Digot hildane birine. Îca giriya digot law belkî bavê min nekuştin, hê sax e, vira kole ola qulanmiş kirin, belkî zewicî ye, here araştirmiş kin hûn nesla ya newînin. A min jî dua kir, min got Xwedê rokê tu rastî min werê ez sewala te bikim tu wê derê bêjî belkî derkevin. Te bi nas kir? Çawa te nas nekim ya te got kele hemû xanê ez bo ve sêr dikim. Warê kal bawan temaşe dikin la piştî. Ya ne çawa sêr nakin. Saet xweş birê min. Gundê mala Xezûre min Şamîran ye. Niha van gund ev gundê dev dora gundê Êzdî hebûne navê wan gundan. Guzde bira Qereblaxê hevîye. Tawalka de jî hevîye. Şimka dê kela Hesen Begê. Hesen Beg Êzdî bîye. Rast e. Hesen Axa. Hesen Axa. Da Hesen Axa. Dê Hesen Beg em jê dê kela Hesen Begê. Heva çiyan nahile gires û tu nas ya te tîdirê tî ayî gunde hanê wê da çiya kî sor e lê xwe liyê derdixin. Tey tu re erê a a tu a derbasî a gi xaniyê wan in. Ew bin destê Hesen Axa da. Lê bin destê Hesen Axa da bûye. Çiyayê Arzep jî Ermenî yanî yê rana bavkal hê kilîsê. Arzep. Arzep. Bira gundek jê gundê Stûrka. Stûrka ser yalê rêya Qereksî Balık Golê de dikeve. Ji vira dûr e? Nîzîk e ya nîv saet nakişîne. Tê vira ber têkeve riya Qereksî. Kerem ke birê min. Te têkeve riya Qereksî her ya ora Stûrka ye. Niha eva em dêjin Ermenî mesela em dêjin Ermenî pirrê nev hev di kurmanca ba vira ev helqê vira ba tev hev eynê mala de eynê mehelê Eynê soqaqê de yaşmê. Eva malana hê eka wana dane. Ew hîmê kem kişin. Eva hîmê kî eva gi kevş dun gi eka mala wana ne. Binya hewa dora dorê zaten 1034 de axte Rus işgalî kirine. 1900 Hezar erê ne 1914 de. Kurmancî. Kurmancî 1914 de. 14 de. Axte Rus işgal dikin vira ewna gi tev hebûne. Eynê kurmancî, ermenî jî tev hev eynê vira de mîna mal ve malbata xwe de jiyana xwe derbas kirine. Takî takî axte Rûs axte vira ek dun çekilmiş dun dişin îja ewna jî derbazî yalê Erîvanê dun. Ha gul tepe jê îzdo ya gulê gul tepe gundê me ye gulê kaniya ortê lûle ye gulê lûle. Ta gunda han dîtke. Ew gule ew. A dibira wan binê hêşnayê wê de. Qeşke koleke sor dike. A awa ji gundê. Neka kula me bêjim heve gerine. Xwe nizan. Ha. Te xweş ku te xweş dest pê kir. Zanî kula me birê. Dengê dengê ya xweş e ama hema çi kulan dibe. Hema kîjan. Bernama warî ez bêjim te em heve gerin kerem. Can can. Kula me mehûz zaf xweş tê jî. Can can. Da da dî. Şemlî ne wer şem neke. Tamam hew bêje ez hew. Şem dike. Bê ben nek bêje ji te bîmî. Tamam tamam. Bêje. Kîjan bêjim? Ya hocam. Hocam. Ha gulê lê can gulê lê ha gulê yeman Ha gulê lê can gulê lê ha gulê yeman. Ha gulê lê ca gulê lê ca gulê yeman Gulê lê ca gulê lê ca gulê yeman. Ha gula mîra lê can gula mîra yeman Ha gulê lê can gulê yeman. Ha gulê lê ca gulê lê gula mîran Ha gulê lê ca gulê lê ca gulê yeman. Sûret sorî lê dewsê tîra yeman Ha gulê lê can gulê yeman. Sûret sorê dersa tîran Ha gulê lê ca gulê lê ca gulê yeman. Ha gula baxa lê can gula baxa Sûret sorî lê dewsê daxa yeman Ha gulê lê can gulê yeman. Nekenê. Saeta te xweş. Saeta te xweş be. Eva bernama warê kal û bava ye. Em hatine gelî temaşevana her camêr jî. Erê ey min te re got ora bira roştê mişkilî. Erê. Xêra min diyê Erê me me da te gotiye behsa. Çawişê boke. Aha dîsa bêje. Celaliye Celaliye Umka Umkiye. Le Umkî Celaliye. Aha. A babe ya 1915 de qaçê de. Hate bira Rus tênê bira basmîş dikin babe yê gunde Qerê Hildirin diwin Çawişe boke. Çawişe. Birekî wî jî heye navê Elî ya Elik Mirad dimîne. Ew jî diwin. Bu em komana vê bernama warê kal bava. Qîza ya gozel ye ya bira dimîne Nûrê ye gelek jî ku gele mirî ku gele bi ecî mir ana jî bira dimînin. Ez gumanim pê vê bernameyê ber ku İnşallah. Bername be alîkar Laliş TV û ez dibînim ku da diçim Laliş TV temaşe dikim. Erê wele em ku jî temaşe dikin yanî em ça tu hatî zaten me te nas kir ser çava ser sera em çayka qaçax bixwin. Mala we ava. Bêxatiriya we jî nakim ser çava. Me dixwest te hevek ji behsa gundê Stûrka bû ta navê gavê gundê Stûrka da. Stûrkê dimînin navê qebîlan çi eşîran? Nava na kone ya Heydero çi cê re dêjin qemekî ona yalê Qersê cê. Çima diçin gundê Stûrka? Xalis ona Stûrka heye ya. Çima gotine gundê Stûrka gelo? Abî bira da du qebîle mesela ji yalê me du qebîle tê re dimînin ji cê re dêne gundê Ustûrka. Wala ekek heye nevî. Ama ser navê gundî jî têne naskirinê? Erê erê. Eynî esa serî nevî. Êzdî mane berî wî gundî de. Wî gundî de mane. de jî kilîse jî heye niha vira Misûnê de jî eynî heye. Em dê neyo me belku ermenî jî mane wira. Erê tabî tabî. Ez dixwazim bêjim we bîste ji kalê xwe gundê Stûrka û gundê Êzdiya bûye berî? Na me nebîstî. Em birekê bikin ya. Wellahî yalnız ewl da berê mesela kalkê min xwe digot. Êzdî pirayî bê bîlgiyê ye. Êzdî mesela ekê de heye Misûnê de hewne. Ondan sonra ekê. Di taxa sala Ermenî ye. Saribêx Ermenî tê de ye, Êzdî tê de ye. Saribêx Êzdî Êzdî tê de ye. Di tax û Gulîca, Alûca wana Ermenî tê de ne. Hê mezelê wan tê de ne. Misûn Korim, Misûn Korim. Misûn Korimê de hê aşê wana Erebê wana. Azep jî Ermenî tê de ye. Temîna min qaşix Êzdî ya tev ye, şomiş Kurmanc ya tev. Azep av ya diye. Mala we ava Xwedê siheta we re be Xwedê ji we razî be. Gelî temaşevana em vê gavê dikevine heyata heyata Îshak Paşa ne. Ev der vira re dibêjin? Ev der re dibêjin birincî avlu. Avluya yeken yekamî. Ji axte em bêjin Îshak Paşa vê kelê çê dike. Qîzaya Îshak Paşa çi milet bîye? Îshak Paşa Osmanliyê de padîşakê ek bîye ey atanîş bîye. Walla eya tu ekê kal pîrê me me re tu ekeke ya aqûbeta ya me re negotine. Ev hem kela bîye hem jî. Eva hem kela kela mesela Îshaq Paşa Doğu Bayezidê jê re dijin dinyayê de îlk qalîfer sîstemî vê kelê de hatiye çêkirinê. Ber vê kelê hatiye dîtinê. Qalîfer ji bê vê bin vê kelê de pê çomleka pê kaxtîka he pê kaxtîka çêkirine. Rastî jî gelekî dîrokî ye. Eva 360 odê ya tamamen girt pê ey ekê isitmaya ji germ germa hundir ji pê ya kirine. Îca axte Behrûd Paşa evî kelê dire çêkirinê kurê ya Îsa eva ekir vira de yê ra erzaqê ya. Eva ambar jê re dijin zaf derîn de Jêrê zindan bûye. Na na zindan vî alî dikevin. Eva ambar in. Eva mesela destê ciya erzaqê ya goştê xin. Ana têra din ekinê. Vira avluya dudî ye. Eva çi cî ye? Vira da jê eva mizgî mizgîgeha ta eke camî têra ye. Mamoste re bêjim ê ji vira qîza Ekê Îsa Paşa aşiqî ekê dibe. Dilê ya dikeve Memed. Memed jî şivan ye vê bölgê de vê bazî da me de. Ji padîşah jê re şerdekî qoşmişke dije te herî dekevî ser kûp goliyê. Zivistan ye. Yîngê jî zivistan ye. Yîngê jî zaf qedî qedîm ye, çetin ye, sert ye. Dişine wira axte diçe wira. Ji tabî ki ew jî ji qîza padîşahê Mîhrîvanê zaf dilê ya ketiye. Wexta jê re dije kî te her wira te bînî wira agirêk vêxî hinda kûp golê em jî dûmana te agirê te em bibînin em ê bînin te dexne ekê qîza xin birme te mesela 40 roj 40 şevî ez ê daweta te bikim qîza xij bidime te. Ji wexta ek diçe wira Şivan Mihemed diçe wira wira da tabi kî ew zivistana yengî ew da tîne canê xwe ek dere wira. Rehê xwe teslîm dike. Yani dicemite. Hişkiya wira, eka wira, qeçema wira. Aja mamoste re bêjim axte mîhrîban çavê eka hesreta ya dikeve. Dîne dijê re dije kî eva qîza min hemsa aha kederê ya eka ya dikişîne. Em ê bînin kela Bazîdê. Ez esa cîkî eka ya usa birme çêkinî kî bira qîza min mîhrîban ekê nebîne. Çiya gilî daxê nebîne. Erê. Wira pêşî jî ew bûye. Aja axte mîhrîban ek bûye hesreta şivan da Mihemed da tîne xin vira kelê de davêje. Em ê niha derbazî yalê bin. Em dikarin qube. Eva qube camî ye. Vira em dikarin derbazin lê binê niha. Namne eva ev ev der çi ye? Eva niha eka mînbera ya ye. Mînbere hindir da em tê kevnê mînbera ya tê kevşê. Ev deryan ku da diçe? Eva jî diçe derbazî harem odasiyê dibe. Oda padîşahê. Em bêjin vî ya mitbaxa ya. Em nan tek tek em dikarin em bigerin yanî ji em vira da dest pê bikin. Erê ser Lê min dixwest tiştek te gota ku em bêjin Êzdî tev vê vî cî hevgirêdan tişt çi hebe qeserhatî. Mesela ez aha mamoste re bêjim ev êzdiyê vira da 120 em bêjin evê kelê da çêkirina viya da 120 îşçî xewtiye. Ew jî êzdî jî êzdî jî tev hebûne, kurman jî tev hebûne, suryanî jî tev hebûne. Lê ez axtê viya da em niha derbas in eva malê niha bin kelê da niha malê êzdiya jî pir hebûne. Eyne tev hev mîna malbat e, eyne mêvanê xin ekê xin tev hev mîna biratiyê êsa hev re derbas kirine. Em hat derbas bûn. Vî cî em bijin padşa maye û vira dengbêjî to bûne, dengbêj tî kirine. Tabî tabî tabî. Ew niha dengbêjî ji alakariya niha e kirine. Welleh niha vî memleketê me de sadece Rifqî ez zanim. Di hepsê heb. Vira niha. Eva vî yalî we derbazî yalê ekê dibe balgon ey ciyê me ve re mîhrîvanê xin ek kiriye feda kiriye ya eva balgona ye. Vira xwe jor davîte. Vira de xwe davêje. Eka gilî daxê vira de niha çi qasî ek bikê. Pêşê gilî daxê dûr Pêşê gilî daxê tê kifşê ama eva çiya ji qedexe kiriye nehiştiye werî kifşê ji bo na ekê mîhrîvanê xwe vir de avîtiye yanê. Ava jî uçuruma mesela ekê de xin canê xwe feda kiriye. Eva em bêjin niha bibîne ev cî gelê temaşevan a. Pêşiya me. Şehrê Bazîdê tê kişê. Eva jî malê berê ev bayîdiya em dibêjin ekê Suryanî ve de Îzdiya tev hev eyne vî şehrî de eyne tekoşîna xwe devam kirine. Êzdî jî mane wan Îzdî jî tabi tabi eva malana gelek Îzdî kurmanc eva tev hev mane. Em malê jê dê hemê kem kifş dikin. Hemû kem kifş dikin evana hê ekane. Şehrê Bazîdê ye gelî temaşevana dûr va kifş dike. Avê ortê va çayê Elegezê dûr va kifş dike. Wê ortê va berfa ser dûr va kifş e. Û hevek jî pêşê çayê Girîdaxê wê kifş dike. Em ê paşê nêzik da dîsa bikişînin. Ev mil te got ev qube ku hene kifş dikin ev qube hanê. Ev Şafî Camîsî jê re dibe. Erê te got. Yavuz Sultan Selîm da ji eka duya xwe da çê daye kirinê. Ji binaya hê kevrê binê ekî ew kilîse ser ya jî ew 2010 da ek kirin. Anî tadîlatayî kirin. Niha mizgîde olarak mesela camî olarak millet re ek dike. Eva ode bûne. Evana di ode bûne. Min gîrê mêvana em bêjin aste mêvanê ya dûr hatibin. Vana da dire ekê mêvandariya wina ek dike. Kevşe eva wî çaxê ça çêkirine can çiqa. Rast dibînî dîwarê wî ça qalin. Li ev pencerana vê orta van her pencera. Evana îşte yêrê ekê ne. Mesela em bêjin yêra. Ten jê re dijine tendur. Ev vira de kulika eka ya. He yanî. Bacî ya jê re dijin. He. Ev yê re tendurê. Mesela em bêjin sa aka nonê xin ekê xi vira de dayne çêkirinê. Eva van axirê ava kirine lê belê pêşî hana barkî ava kirî bîye eva. Berê ava kirina ya zaten ev ciyê ek belî ye zaten. Eva hê qaydê berê mesela yê. Eva kevrê hela gel temaşewana. Temaşe kin rastî jî eva ne. Aşte eva mesela ey min te. Eva ne sêmê te ne pê hêk pê şîr. Pê hêk pê şîr yek jî pê bazar ekê Xorasan xarcî hatiye çêkirinê. Mesela ej ji niha rojê me de rojê îronî de ji bêtonê sed qat daha mehkemtir e saxlamtir e. Mamoste re bijî em derbazî camiyê min. Erê kerem. Ev dikeve camiyê. Diçe camiyê eski em temaşe dikin. Erê erê temaşe van rojê. Gelekî wê balkêş be. Em dikene camiyê de me çî tê. Eva camiye. Ew jî îbadeta xwe vir de kirine. Aha. Ev kel û çiqa bilindaya wî çiqas e qubê. Hûn jin qube yan kumbet hûn dibêjin ça dibêjin? Em jê re dêne kube. Qube. E. Û cimat têne vira nimêja xwe dikin. Em bêjin mêr vî alî dikirin, jina jî vî alî dikirin. Mêr vî alî kirine gelî temaşewana. Mêr nimêja xwe valî kirine, jin valî kirine erê? Jina de jî alî kirine. Tiştekî pir cuda çêkirine yanî em bêjin niha tam nehêt neh sal kişandiye çêkirina yan. 99 sal kişandiye. 99 sal e. Qurne kişandiye heta çêkirine. Erê walla. Te got çiqa xevatçî bûne? Tam 120 xevatkar vê yekê de aniye yanî gişta ji jiyana xwe kiriye dest kiriye tevayî yanî hev re kirine. Ji taybî padîşah îca diye dûya re axte ek Nidayî Bey hatiye vira. Nidayî Bey jî ji serê kurmanca serê Îzdiya pir zulm kiriye. Navê çi bê? Nidayî Bey. Nidayî Bey. Ew çi milet bê? Bav kalê me me re gotin. Çi milet bê? Wallah ew jî mesela ji eka kê asimîle bûye. Ji eka Spartiyê yalê devletê Osmanlî. Ev mesela qewma niha em ça dibêjin qewm avîtine. Îşte Nidayî Bey jî pir serê kurmanca vira ek kiriye. Heqaret kiriye, zulm kiriye. Çend niha derbas bû. Ev jî ode ne gelî temaşevan e. Vana gelî temaşevan e ev jî ode bûne û em ji vir. Ser viya 360 ode yanî em bijin eka em sê saeta bigerin. Sê saeta sê roja ji bigerê. 360. Erê walla. Zaf mezin e. Niha gelê odeya jî hê ekin. Qedexe ne nayêlin mesela ziyaretiyê. Tim bira becêtin. Heta yavaş he mesela gel ode hene mesela kalın gelecek en yeri mühim yere yemek hatiye aşêxin hem xorana xorana fikir. Bira çi dengbêj hatine mesela navê wan dengbêja ku gele çira hatine vira mesela Dîlan biye ne? Walla Dîlanê xê govendê xê sehe biye vira. Tabi tabi govendê xê em vê avluya ekê de digirtin. Jaxte me tu pir Wala çi li gire tirb tirba çi? Eva tirba ek nîne. Eva vira da aha vira da ek mesela zîndaneka zîndana tê kifşê. Vira niha du heb mezel heye. Evra. E, yek yê duya ya yek bavê ya. Vira da tê kifşê. Em bêjin aha vira da ha lê binê. Du merzel virda dane, yek yê duya ya, yek jî yê bavê Îsa Paşa ye yanî avê vî alî jî eyn e. Niha ev der mîna nexş hene ser. Ev nexşana mesela eko simgegehayê ekê dîje. Mesela em erdê de hatin ê ji boy xuliyê em ê herin dekin esmana esmana de jî canê xwe teslîm kir. Yani Lale jî ew dide kişî. Şirovekirina wê şêr. Eva şêr du şêr hene ser eka şore boçkê şêra ta esmana temsîl dike yanî ji bîrlik bereberlik yek jî hevrabûnê ye. Tevbûna. Avra te got çi cih? Ava jî niha ciyê em bêjin mêvana re yemek memek çêdikirin, nan çêdikirin. Ah mitbax bûye. Mitbax ya. Em vira derbas bin, vira jî derbasî ekê dibe. Harem odasiyê dibe. Em jî yêrê ekê ne. Yêre qalîfer sistemê. Em jî vira derbas bin. Ya, desa çömlek aha. Qalîfer sistem van arana da derbas dû, diyar pê germ dûn. Lê ev çi ciye gelo? Eva ciye jî mesela derbas yara qazanê ya dû. Eva yêra aş. Mesela aş yemek çêdikirin vira ye. Vira erê? He. Kerem kira. Eva yêra mitbaxê ya ye. Eva yêra mitbaxê. He. Eva Xaç e ser, xaçkar yan na? Na na xaçkar nîne eva eka ya ye. Walla yaziyê Osmaniyê de Quran Erebî ye. Ewa çi çi bûye gelo? Walla ez ya pir Pir belkû kanî bî ela dewsê bibîne. Na ewa diyê ra ekê de buriyê de herhalde derbas bîye ewa ra de artık desa feraq meraq şuştinê ya belkî. Ez de av herim ora hewze bîne hewze. Jêrê hewze. Ama ew ser kapatmış kirine. Lê erebî tu dikarî bixwînî gelo ser çi lê kirî? Na walla erebiyam tune yanî. Eva çi çi? Eva jî yêre ocaxê ye. Lê binê hê îsê ya. Aha. Ew dersî hê heye. He dersî heye. Ha lê binê re jorê de hey belî ye. Herê ha. He. Vira mesela goşt qelandine, xwarin çêkirine. Xwarina xwe vira çêkirî em bêjin mesela xewatkarê vira padîşahê em bêjin hezar heye, 2000 heye ya re gişta re Vira nonê wana gişte ketiye. Vira gelekî balkêş e. Ema balkêş bûna ye Ji vê pencerê. Malê hê ekê Malê berê. Mazîdiya me em bêjin kurmancê me îzdiya em vira axûbata xwe devam kirine. Dev dûra xamanê kem jî dûr Lê gişt vakişin. gişt eva jî merzelê hê ekê ye. Zamanê ekê kurmanca me îzdiya me Mesela mexberê e. Mexberê wana. Wala em razîbûneke mezin didine te birê delal. Te hûrgilî şiro vekir. Çat bev jî xizmet e birêm temaşa me me temaşa dikin mala te ava. Ondan sonra gelê miletê me em ha me pirîgî ekirwe jî caka qusura ka me he me biborînin. Wala mala te ava. Em dibînin turîst jî gelek in gelî temaşevana. Em ça dizvirin erê turîst in vir. Wê da jî hem kem heta sivê jî bigerin dêrê nake. Gelî temaşevanan. Belê meyda mesela êda zanî mana. Mana vira ev e yanî ekirina çi qasî bêjin xelas nabe. Du ode ne em bê 360 ode. A millet ha dike. Eva çi cî ye? Wala eva jî yêrê ji boriyê ekê derbas dibin ya. E. Tu. Ev ji navê çi ye? Nêta wê çi ye? Nêtê avra da derbas bibe mesela em bên isitma ek avra germbûna oda di vira da tamamen hundirê diyara da derbas dibe eva boriyê yê re eka ye. Ya çi ye? Em dikarin derbas bin yanî lê binêrin kerem kin werê. Ku de were em hatin ne hatin hem êdî. Mamoste werê vira. Aha lê binêre. Derbas be vira. Were kerem ke. Werê werê werê. Birê delal aha lê binêre. Tamamen avra nîşan kin. Eva yê ra ji eka derbazî boriya germa germayê tamamen bire kelê. Bê hundirê ekê de derbas be. Yani eva vira dadane agir dadane germayî de. Germayê eva yê ra ekê eynî tendûra Cê tendûrê ye cê sovê ye. Vira jî eynî her her odekî de mesela yek wisa vê ketiye. Eva cê tendûra wî ye cê germ. Wele gelekî balkêş e gelî temaşewana rastî jî ku tu dibînî ev eva pê hêk şîr şîr bidî eka spîka hêkê spîkata hêkê Semê bêtonê xirabtir e germ ewtir e qewîtir e. Îro da daha pê em bêjim daha 2020 da 22 da em axûbet dikin ama sed qatî ya ektir e quwettir e çêtir e. Saet xweş birê min. Gava dinê ji me got. Hê qet nîvê viya nake. Rast. Erê birêm. Em xwe razî bûna xwe bidine te birêm kerem ke silavekî xwe jî bigîne temaşevana. Bo xizmeta te, te wedê xwe enda kir, tu hatî. Tu wedê xwe te enda kir, tu hatî birê min. Em dijine te mala te ava. Dîsa navê xwe bide naskirinî. Navê min Xalis, Xalis Naqûş ji Bazîdê Sorî me. Sorî. Miletê Ez jî mende Sorî me. Ser çavan ser sera hûn hatine, xêr hatine. Gelî temaşevana em nava zindana Îshak Paşa em digerin û vê gavê disa camêr kêleka min hazir in. Min xwest ku we xwe bida naskirinê bernama warê kal û bava kerem. Vanê hetanî vîdeyê ser çav min re tine. Ez Ehmed hevalê min. Yusuf abi. Abî. Okan abi. Ser çav re Zaf şame Xwedê çavê xwe ke. Hûn ji kîjan herêmê ne? Em Keskûyî ne. A Keskûyî ne. E. Em Hesen Sûrî me. Hesen Sûrî. Qurtî ne. Ge Celal eşîretî ne. Ge Celal ne. Hesen Sûrî ez jî Mende Sûrî me. Erê birê. Ser çav re. Birê min em îro cikî gelekî dîrokî ne cikî gelekî kemnar ev der. Kar em kalamekî bêjin hema herekê we. Û siva bî te bêjî. Kulam. Ez zê nizan bêje Ehmed abî tu kerem ke. Erê birê. Ehmed abê me re kulamek bêje. Ji dîrokê gava dinê birakî me birakî me hişka dereqa dîroka vira gelek gilî kir. Me xwest we jî stran alî xwe da pêşkêşî bernama me kir. Ser çavem ser serim. Canê canê. Te kerem ke bêje Ehmed. Agir ketiye dilê min, xew nakeve çavê min. Agir ketiye dilê min, xew nakeve çavê min. Çima tu ji min dûr ketî bêje ronya çavê min Çima tu ji min dûr ketî bêje ronya çavê min Rinda min, gewra min, çend sal ez benda te me, were çend sal ez ya te me. Rinda min, gewra min, çend sal ez benda te me, were çend sal ez ya te me. Devam kiriyan. Wey saet Canê can ha dora dora birê me kerem ke. Helbesta nizanim ma helbestekî bêje. Birayê me qet çi zanê helbesta zanê şêra. Şîrna wele nizam ma ma xwar tişê xwar salomişke ma zêde nizam wele. Wala bê binêre gotina te hebe bêje tune be jî tiştekî Gelî temaşevana em rastî wan camî re hatin me got bernama me hê xweş be geş be camî re Xwedê ji we rizî Selam jî pêşkêşî me kirin saeta we xweş mala we ava. Gelek razî ne birê. Belê gelî temaşevana em nava heyata zindana Bazîdê, zindana Îshak Paşa em geriyan. Birayê me dereqa dîroka vê zindanê gilî kir. Em dixwazin vê gavê jî berê xwe bidine aliyê ber bi mexberê Ehmedê Xanî. Ahmedê Xanî nivîskarî bê gelekî nav û deng e. Ka ez guman im gelekî balkêş be temaşewana re jî. Em ber bi aliyê mexberê Amedê Xanî herin em şikir kin raberî temaşevanê xwe kin kerem kin. Belê gelî temaşevanê hêja vê gavê em Doğu Bayezîdê ne. Em gava dinê Kela Îshak Paşa bûn û pişme ew Kela Îshak Paşa kifş e. Vir bi rastî gelekî cîkî cîkî dîrokî ye. Esa jî ez bêjim semilê rastê vir heye mexberê Ahmedê Xanî. Me got em herin nêzîk da jî temaşe kin mexberê Ahmedê Xanî vê derên xwe xwe ji ber çavê xwe dibînin gelek turîst tên diçin. Û Amedê Xanî Xaxa gelekî nivîskarekî nav û deng bûye. Ka kerem kin em herin temaşe kin. Temaşe kin mexberê Amedê Xanî. Gelek helbestên Amedê Xanî hene lê gele cara ketiye guhê min jî ku Amedê Xanî navê eşîra wî Xanî. Em bêjin nava me Êzdiya da jî Xaniya hene û gelek car jî hatiye gotinê ku koka Amedê Xanî digihîje Êzdiya Xaniya. Ku em nêzîkî cimetê bin jî ka behsa Ahmedê Xanî wê çi bêjin? Bihar li welatên vedinê Gul û sosin heşardinê Bihar li welatên vedinê Gul û sosin heşardinê Saz benge tu me qeska Şerûl bilbil civîka Saz benge tu me qeska Şerûl bilbil deyrika Çawa ewda lê zeynikê Bi dil bistrê di demekê. Birê me bijin roja te xêr. Vê gavê em ber tirba Amedê Xanî sekinîne. Amedê Xanî kê bûye? Kerema xwe te. Ehmedê Xanî tabî em jî çixasî ku derheq wî de zanin em bêjin. Ehmedê Xanî zemanê Osmanliyê de alimekî mezin olarak vê derê ku hatiye naskirin. Gele telebe yetiştirmiş ke bixa jî memleketê me de alimekî gele mezin ku dinyayê de jî hatiye naskirin. Nivîskar bûye. Nivîskar bûye. Ustad Bediüzzaman Saîdê Nursî cewî jî telebetî kiriye. Heta dibên vê derê yanî ji pencerê de wî ders hildaye manevî olarak. Em ewî zanin. Vê bölgê de jî însan değerê dinê her terefî ziyaretçiyê wî tên Tirkiyeyê de, dinyayê de gelek tê naskirin. Bi eserê xwe jî Mem û Zîn, Nûbihar ve em gel eserê wî jî me bi xwe nexwendiye, em rin nizanin ku ji we re nivîsarê wî ye. Yanî vî memleketî bi wî şeklî alimekî mezin olarak tê naskirin. Birê min em vê gavê ez xwe xwe ji Rûsyayê hatime. Belê ser çavan. Laliş TV eva bernama bi navê Warê Kal û Bav e, em a Serhedê digerin. Belê ser çavan. Lê belê navê Ahmedê Xanî. Serhedê de gelekî meşhûr e. Nav deng bûye, nivîskar û gelek helbestê wî hene. Xanî çima gotine Xanî? Em bêjin navê eşîra wî bûye, navê wê. Xanî em zanin vê derê ku aîleke hatiye naskirin. Ehmedê Xanî ser navê qebîla ser navê qebîla xwe, ser navê vê derê vê yorê de aîlekê ku giran hatiye naskirin bi wî aîlê bûye navdar de hatiye naskirin. Wekî dinê manekî wî ferqlî hebe ku em nizanin. Navê te xêr birê min. Navê min Miheme. Miheme. Ez ji unîversîteyê de öğretim görevlisi me. Siheta te xweş Miheme. Gelek caran min bihîstiye, nizam çiqas rast yan çiqas dibêjin Amedê Xanî, navê qebîleyê Xanî, nava me Êzdiya de jî ez xwe Êzdî me, nava me Êzdiya de jî Xanî hene. Dibêjin ku koka Amedê Xanî diçe digihîje Xaniyê ku Êzdî ne. Yanî koka Êzdî ye. Derheqî de malûmata min tune ku ez we yanliş bîlgî neme we de. Bira xeta çênebe. Lê feqet vê yûrê de yanî bi elmê xwe özellikle se zimanê kurdî, se zimanê erebî bi kitabê dînî hatiye naskirin. Sadece ji kurmanca re nebiye mal ki dinyayê de êdî gelê însan ewî nas dikin îro. Rastî nav Bazîdê jî digerî park park hene ser navê Amedê Xanî. Aliyê Wanê jî tena min merkeza Wanê de jî heye. Belê yanî vî vî son zeman em bêjin eva çend sal e özellikle ku dewletê jî resmî olarak değer day hinekî daha hate naskirin erê belê me berê nas dikir feqet niha daha pir hate naskirin en azından hûn ça dibêjin ji parka bigirin gele qurumê dewlete aniha Navê Ehmedê Xanî danîne ve. Navê unîversîta me vê derê jî Ehmedê Xanî. Ehmedê Xanî. Bira Şadbê Rema Dînî. Hişê cada çavkanîne Ava zelal gewserîne Hişê cada çavkanîne Ava zelal gewserîne Boyne xweşa ew gumane Qenc dike çawa dermanê Boyne xweşa ew gumanê Qenc dike çawa dermanê Çawa evda lê Zeynikê. Gelî temaşevana bernama Warê Kal û Bava îro ji Bazîdê ji zîndana Îsak Paşa em vê gavê xatirê xwe we dixwazin. Bernama Warê Kal û Bava em qesidîne Vê herêmê jî me got em şikil kin tarîqa zindana Îsak Paşa her wisa ev dev dora ku qurnek pêş de cimetê gilî kir ku van jêra malê Êzdiya jî hebûne. Hê dewsa hîma jî heta niha kifş dike. Em dixwazin berê xwe bidin aliyê gundê devdorê Bazîdê, Îdirê, Sînekê bimînin tevî me gelî temaşevana. Piştî wir em ê berê xwe bidine Qersê. Warê kal û bavê me, şîrîn e ber dilê me. Hatim warê kal bava, bawer nakim van çava. Daxwaza miletê me, şikil ke van warê me. Bînim serê kranên we.